گوندê melek gundekî navdar e li devera kîkan. Ew jî gundek ji gundên azîzan e. Ev gund 13 kîlometr li Rojavayê bajarê Dirbêsiyê ye. Şêneyên vî gundî bêhtirî 300 kesî ne û bêhtirî 55 mal tê de ava bûne û rûbera melek zêdetirî 4500 donimî ne. گوندê delîkê li rojhilatê melek dikeve? Şixwe gundê delîkê di newarê de ye, gelekî xuyanî jî nabe û li başûrê vî gundî tehlêk û tirbe dikeve, şixwe dikeve paş kepez ji çerçoveya xaka vî gundî ye. Li Rojavayê melek Birkînês dikeve, ew jî girê Birkînêsê ye.